برسا 600 سالن مرۆڤاهی li bendê ye, îro tê bersivandin. 100 sala çardan, nexweşiyeke vekir bi Ewropayê ket û tune mabû, koka Ewropiyan bi yek carî biqelîne. Nêzîka nêvê Ewropayê bi wê nexweşiyê jiyana xwe ji dest da. Bi hezaran gund ji kavilketin û valaman. Li bajaran term li erdê raxistî. Li rojhilata navîn jî, li Qahîrayê rojane 24,000 mirov bi wê nexweşiyê dimirin û li Şam û Helebê rojane 4,000 kes. Kurd û Kurman jî di dîrokê de nexweşiya herî malkan bax bû. Kula reş an jî kula Helebê ku bi navê taûnê tê nasîn. Piştî 600 salî lêkoler û zanyar bi serhêlîna wê ve dibin û serkaniya ku ev nexweşî jê belavî dinyayê bûye destnîşan dikin. Ji zanîngeha Stirlingê ya Skotlandî, zanîngeha Tübingenê ya Almanî û Enstitûya Max Planckê ya Almanî tîmeke zanyaran a hevbeş encama lêkolînên xwe li dor çavkaniya kula reş eşkere kir. Zanyaran ragihand ku li gor test û ezmûnên wan kula reş cara pêşîn li Kîrgîzistanê peyda bûye û ji wê derê berbelav bûye. Li peravên gola Îsîgolê ya Kîrgîzistanê ji wan goristanên dêrîn hestiyên mirovan têne derxistin. Ji wan hestî û qerqodeyên mirovan testên DNAyê li ser diranan têne çêkirin. Li gor serencama testan di navbera salên 1330 û 1340 de kula reş li wê herêmê peyda bûye. Destpêkê gelek şêniyên wê herêmê pê dimirin û paşê bi wê herêmê tenê namîne. Lê di nava çend salan de xwe digihîne her devera dinyayê. Lêkolera zanîngeha Tübingenê, Doktor Maria Spiro, dazanîn ku wan testa DNAyê ji qerqode û hestiyên heft mirovan re çêkiriye û dawiyê gihaştine vê encamê. Heke civata zanyarên dinyayê li hev bike û vê encamê rast qebûl bike, bi vê yekê pirseke dîrokî ya herî zehmet tê bersivandin. Li gor te ev encama han çi qasî nêzîkî rastiyê ye? Nêrîna xwe bide.